Ji bo bersiva mesela destûrê û himaya qanûnî ji mafê jinê re berî her tiştî destûr û got bê eqdek îctîmaî ye sulûtatê dewletê, nîzamê hukmê wê, şeklê şeklê dewletê dihedidîne. Bi nisbê ji himaya qanûnî ana wextê ku nesin qanûnî wadih serîh hebe di hundirê destûrê de, di hundirê qanûnê de mafê jinê dihedidîne. Mebde el musawa di navbêna wê û zilama de, di hiqûq de, di wacîbat de, di tekafu'u furas el emel de, mesailê zewac û telaq û wisayê û qewamê ku di hundirê qanûnê de nesekî sarîh û wadih hebe, dikare lê vegerîne fî hal eye te'darî li jinê bê ji sewaen ji aliyê mujtema de be ya ji aliyê zilama de be. Ya ji eya ji eya şekil min eşkal weko dibê teesuf be ew te'darî be. Wexta ku me got nesekê qanûnî wadih hebe em karin lê vegerînin ku karibe dawakê li pêşiya mehkemak muxtes rake. Teban mafê jinê gelek in û ji zû de em kar dikin ji bo mesela mafê wêna. Îlana lilesef weko dibê me dixwest ino îlana destûrî gi çêbû. Va mafa piçkî bi pêş xîne, lilesef em bala xwe didêne dê em bi paş vedigerin ji bedêla ku ge em pêş kevin. Gelek tişt hebûn me dixwest ke em bigihînê dê, em bigihînê dê. Em em wek dibê em bi dîwarekî mezin sekinîn, karekî mezin jêr lazim e. Ana Tîfaqiya Sîdaw di sala 1979 de hat danîn. Teban Sûrî ji Ji duwelê ê ku sadiqandî ser Îtîfaqiya Sîdaw. Îtîfaqiya Sîdaw wadih e binûdê wêna ji bo mesela mafê jinê ye. Wek me got musawa di navbêna wê û di navbêna zilam de. Sûrî edû tê de di hundirê Îtîfaqiya Sîdaw bes tehefuzatê wê li ser binûdê wê hene. Teban binûdê wê esasî ê ku Sûrî mutehefiz ser madda niha mesela Ge jin nikaribe cinsiya xwe bide zarokê xwe, tiştê ku a esasî ge em dixwazin ge jin gikaribe wexta ku gi bizewice ji şexsekê cinsiya wî ecnebî be, zarokê wê çê bibin gikaribe cinsiya xwe bide zarokê xwe. Madda 16 a ku ge Sûrî li ser mutehefiz bi nisbê ji îtîfaqiya Sîdaw re mebda ino gikaribe zarokê xwe musteqil di sekenî musteqil de be, gikaribe Wana bi xwer derxîne, bi xwer bi war bisafire, bê muwafeqa gil muwafeqa bav bigere ya li muwafeqa gi fî hal gi zilamê wê ne hazir be, gil muwafeqa kalik be, ew pîrik be, ew ab be, ew te'be, ew xwedî dike, ew va zaroka mezin dike, ca wa yê li vedigere li benda kalik be, ew pîrik be, ew ab be, gikaribe muwafeqê bide wa, gikaribe va zaroka bi xwer derxîne. Bendê a a 17 jî a me got ku Sûrî li ser mîne mutehefiz e li ser. Teban dibêje ew ne Sûrî tenê gelek duwelê erebî jî wek Siûdiyê, wek Mexrib, wek Cezair û ew dibêjin dibê muaride ji ehkam el şerîa el îslamiyê û el adat û teqalîd el îctîmaiyê. مبدأ الاستقلال المالي انه zimê maliyê musteqilê ji jinar tune ye. Ev jî mutehefiz e li ser îtîfaqiyê. Ana dewrê îtîfaqiya Sîdaw dorekî gelkî esasî ye gi fî hal parêzer munezematê mujtema medenî gikaribin daxit bikin li ser duwelê ê ku muweqe'in li ser Tehefuzat in li ser ku va tehefuzatê xwe hilînê gikaribe dawa mafê jinê bike bi şiklekî qanûnî û selîm. Muahede di sala 2000 de hat danîn. Teban Sûrî jî îndîmam bû jê re di sala 2002 de ew teban ewel wesîqak resmî çêbû ji bo mesela mafê jinê û musawat nabêna wê û nabêna zilam de di warê kar de. Di warê rewatib û ucûr de, di warê edaletê de, di warê zaroka de, mesela zewacê de gi hurr teserruf be, musteqil be, îrada wê na hebe, gi karibe bêje e ya bêje na ji ser şexsekê gi karibe pêr bizewice, gi bikaribe bi nefsa xwe biweqeîne ser eqda zewaca xwe, xasatan ê me li cem me li gor qanûna Sûrî, qanûn el ehwal el şexsiyê, Gi emrê keçikê heta di ser 18 re be qudatê me yê dixwazin muwafeqa welî li ser zewacê. Taban gi keçik hat emrê wê nabû di ser 18 de gerek karibe. Wek ku dibê xwe bizewicîne şexsê ku ew bixwaze bi kêfa xwe hur û teserruf pê be, mehra xwe bihedidîne, karibe derkeve warê kar û şixul, ratibê wêna ne ê kêmî zilama be. Gelek hene dibêjin ino wela bunya wê zeîf e, karin hene nikare bike, cînin hene nikare jin derbas biyê dê. Evana giştik ev îtîfaqîye wek dibê ev muahede ev wesîqa hanê dihedidîne. Taban wek me got Sûrî jî sala 2002 ew jî ket nav de. Taban bi nisbê ji vê qerara ji vê qerara hanê jî ev jî wek wesîqakê dixwaze dora jinê wek dibê pê her ji mesela ino heye dahiyê ضحية نزاع مسلح أو ضحية جريمة حرب إلى دور فعال Gidorek wê esasî û bena hebe di avakirina malê de, di avakirina mujtema de, di avakirina dewletê de gikaribe bigê cê sin'il qerar de, gidewrekî reîsî û bena li cem wêna hebe. Gikaribe mafê jinê bigîne wek ku dibê ciyên cê ku em dixwazin bigênê de. Ana dewra parîzera û munezematê mujtema el medenî gikaribin tiştê wek dibê eqebe ne li pêşiya jin pê wek dibê bigên musteweyatê astê bilind gikaribe qewanîna tehlîl bike vegere qewanînê diwelê qewanînê alemê gi îstîfadê jê bike ew fecewa nabêna mujtema û qanûn hindik bike. Gikaribe xasatan bi nisbê ji parêzera re muqterehata ji bo tedîla qewanîna xasatan qewanînê muteliq bil usra, qewanîn el ehwal şexsiyê ê ku girêdayê bi zewac û telaq û l mîras û l wesiyê û l qewamê xasatan bi nisbê ji ji mîras gelek jin hene dikevin warê ino wella fedya îctîmaî heye gelek jê terka heqê xwe dikin. Mesela ino xaseten bi nisbê ji erdê zîraî re ino mal dernekeve nabêna zilama ne re ji zava re ne re ji keçika re fe gelek keçik hene teban di bin zilm û zoriyê de terka heqê xwe dikin û tenazil dikin ji biranê xwe re fî sebîl ge ew irsaya bi navê bavê wa bimîne weke ino ev keçikana ne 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 keçikê va vî dî û vê bavê ne. A din jî karibin muqterehata bidin ji bo mesela tedîla qewanîna wek ku me got. Gê karibin manewiyatê jina bilind bikin muhadaratê qanûnî, tewcîhî wana bidin bi naskirin qewanînê ê ku karibin îstîfadeyê jê bikin gifî hal tedarîk ku li wana hat gikaribin arîkariyê bi war bikin gifî hal tedarîk li wa hat gikaribin dawakê rakin li pêşiya Mehkemak wetenî musteqil pêşiya mehakimê ê ê mey ê mewcûdê heseb îxtîsasatê wê na heseb te'daya ku gilê hatibe gi te'dak bedenî bi gil pêşiya mehkema cezaî dawê rake gi te'dak xas bi malê û xas bi jinê pêşiya mehakimê ehwal şexsiyê gi karibe vê dawê rake. A muhim ji me re ino teqarîrê dewrî hebin. Teqarîrê dewrî hebin xaseten bi jinê ê ku gi muenef bin, ê ku tedarî li wa hatibin ev teqarîr bên hildan ji heyatê duwelî re ki li ser bisekinin, fîreqê îxasî çêbibin, fîreqê ê tewawî çêbibin, ki karibin bi va jina rûnên, ki karibin muhadaratê tesqîfî tew'yewî bi war çêbibin, ki karibin de'mek madî ji war bidin xuyakirin. Warê şixul ji war bibînin xasatan ê ku gi nexwendevan bin karibin meşarî'ê biçûçik ji xwe re vekin li eno wek got bê gor nerîna me meseleya madî gelkî muhim e gi jin karibe li ser nigê xwe bisekine gi musteqil be madiyen karibe li ser nigê xwe bisekine û di wecê zilm û zorê û te'dayê de sewaen a zilam be wila a mujtema de bisekine.